Li Tirkiye li bajarên Agrî û Culemêrga Bakurê Kurdistanê li ser sînorên Iraq û Îranê du ciwanên Kurd hatin kuştin. Di duyê tebaxê de Vedat Ekinciyê 14 salî li navçeya Robaroka Culemêrgê ji aliyê artêşa Tirkiyeyê ve û di sê tebaxê de jî Haşîm Tilawer li navçeya Bazî de Agiriyê ji aliyê pastarên Îranî ve hatin kuştin. Taybetî di sersaxiya Vedat Ekinciyê 14 salî de parêzgerê Culemêrgê İdris Aybê gotibû ew kuştin bi qezayê çêbûye û qedera wê erdningariyê ye. Ev daxuyaniya parêzgerê Culemêrgê rastî bertekan hat. Parlamenterên Partiya Desthilatdar AK Partiyê di vê mijarê de nêrînên xwe parve nakin. Lêbelê rayedarên Partiya Muxalefeta Serekiya Tirkiye CHP bertek nîşanê daxuyanên parêzgeriya Culemêrgê didin û dibêjin çima qedera erdnigariyê her ciwanên Kurd dikuje û ev kuştin bi zanebûn hatiye kirin. Bunun amacı güvenlik değil bize göre. Armanca vê yekê ne ewlehiye bi kêfî kuştina ciwane. Ev kesên ku diçin ser sînoran dibin çavdêrî û bi agahiya leşkerên ser sînoran de hatin çûna xwe dikin. Loma jî ne ku mirov bibêje ev qezayî ye. Parêzgerê Culemêrgê jî gotiye ku ev qedera vê erdningariyê ye. Çima qedera vê erdningariyê her tê ciwanên Kurd gelê Kurd dikuje. Mixabin tê xwestin ev bûyer jî weke Roboskiyê bêwenda kirin. Li bajarên Kurdan ev kuştên ku nayên ronî kirin her yek ciwan Roboskî ye. Parlamenterê HDP'yê Diyarbekirê Garop Aylan jî dibêje, polîtikayên şeriyên ji aliyê hikûmeta Tirkiye ve têne birêvebirin, her dibe sedema kuştina zarokên Kurd. û ger ev polîtika berdewam bike, dê her li vê erdnigariyê gelê Kurd bê kuştin. Hakkari'de öldürülen 14 yaşındaki çocuğu gördüğümde dema ku ez zarokê 14 salî yê ku li Culemêrgê hatiye kuştin dibînim, em dizanin ku Roboskî berdewam dike. Dewlet kuştina zarok û sîvîlan wek qederê binav dike. Nexêr, ev kuştin encamên polîtikayên şer e. Pêwîst e demil dest dev ji polîtikayên şer bêberdan û bi polîtikayên aştiyane pêşiya kuştina zarokên me bêgirtin. Em bangî hemû gelên Mezopotamya û Anatolyayê dikin, werin em aştiyekê ava bikin da ku zarokên me û wijdanê me nemire. Di 28 berfanbara sala 2011 de li gundê Roboskê ser bi navçeya Qeleybana Şirna bajarê Bakurê Kurdistanê, sûçar welatiyên Kurd ku ji bo debara xwe bazirganiya ser sînor an û qaçaxçîtî dikirin, dema ku vegeriyan mala xwe ji aliyê firokeyên şeriyên artêşa Tirkiye ve hatin qetil kirin. Ev 8 salin li ser vê qetlîamê re derbas bûye û hêj tu leşkerek berpirs û rayedarek nehatiye siza kirin. Ji loma jî siyasetmedar jî dibêjin ev bûyerên dawî jî neyên ronî kirin, dê li Bakurê Kurdistanê Roboskiyê din jî bên kirin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.